Kurdên Sûriyê di dema serdema desthilatdaran de qurbanî dan ji bo pîrozbahiya Newrozê. Yek ji wan qurbaniyan ciwanê Kurd Silêman Adî ye ku di Newroza sala 1986 an de di encama xwepêşandanekê de li pêş Koşka Komarî li Dîmeşqa paytext ya Sûriyê bi guleyên hêzên ewlekariya Sûriyê jiyana xwe ji dest da. Ji sala 1986 heta roja îro 2022 ku heta roja îro vê bîranînê li bîr tînin, em bi xêrhatina wan dikin çi kesayet, çi rêxistin, çi rewşenbîr, çi helbestvan, çi siyasetmedar, kesê ku îro hazir bûne li ser vê goristanê, em bi xêrhatina wan dikin, em dibêjin ji we re Nemir Silêman Adî ê ne ê malbatê ye, ê miletê Kurd tev de ye. Piştî 2011 jî DAIŞ'ê jî êrîşî pîrozbahiya Newrozê kir. Di êvara Newrozê de ya sala 2015 di encama du teqînan de yên terorîst de ku komeke şahiya Newrozê li taxa Miftî li bajarê Hesekê armanc kir û 53 kesan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Xizmên cangoriyan wisa wê rojê bi bîra xwe tînin. Abdulxefûr Cawîş ku bi xwe beşdarî şahiya êvara Newrozê bûbû dibêje ku kurê wî û bûka wî jiyana xwe ji dest dan. Zarokê me li vir agir dadan û hinek li vir bûn hinek li wir bûn û tevcîr çêbû. Ê vê derê her yekê bi zarokê xwe biliya. Gelek şehîd çû, 52 heb şehîd çûn. Pîrek bû, zilam û zarok. El exleb zarok bûn û hinek pîrek bûn. Ji cumla van cîran jî hebûn. Ey min bi xwe bûka min û lawê wê mezin şehîd çûn, di erda xwe dimirin. Ebdulezîz Remo bavê Cangorî Hesen Remo ew jî di wê şahiyê de bû kurî wî jiyana xwe ji dest da. Şehîdê Eyda Nîrozê yî. Ev keçika wîna yê xweşik mayî dewsa wîna. Û ev ne ewel şehîd Eyda Nîrozê dê û di xeyra Eyda Nîrozê dê me şehîd gelek danînin û înşallah em xwîna van şehîda înşallah tine nare. Înşallah wê Kurd bi ser kevin. Newroz li gel Kurdên Sûriyê bi xwedî taybetmendiya azadiyê û serhildana dijî zordariyê. Di rêka pîrozbahiya Newrozê de bi dehan qurbanî hatin dan. Zana Umer Dengê Amerîka, Hesekê.